Wekî her sal Kolîja Perwerda Werzişî rabûye bi taqîkirinên salaneyên wergirtina xwînkaran bo sala nû ya xwendinê ku pitir ji 700 xwînkaran beşdarî taqîkirinan de kiriye ku ji wan 700an 200 ji wan kiç in. Ev taqîkirine dê bo mawê çar roja berdewam bin. Dê li ser her du astên kiç û kuran birêve çin. Em rabûn me par ev hizre kir ku sîstemekê danîn pitir edalet tê de bîtin, pitir wasta wastekarî tê de nebin, pitir kartêkirin ne ji layê min ve, ne ji layê serokê zankoyê ve û ne ji layê kesê ve di vê rê de nebîtin. Meydan ew bîtin tehekumê biket û hikûmî biketin ka kî dê qebîl bît kî qebîl nabîtin. Bernamecekê çêkirî bernameceke em pê serferaz în. Yanî wisa ye ku ku tu ku tu felen bêjî tişteke li misteweyê camîeyê ye, misteweyê wê diye. Ja Doktor Bîlal û cemaeta ve çar pênc heyveyê li ser şol diken ew diken yê gihandiye merheleka baş. Di taqîkirinên ev sale de ji bo bi sanayîkirina derêxistina nevrên xwînkaran sîstemekê nû bo vê çendê hatiye danan û li dîv axiftinên êk ji danerên vê sîstemî bo kanalê Badînan Sat girîngiya vê pêngavê aşkera kir. Betî sîstemî ev sîstema me yê çêkirî ku hinde egerê tê dayê heyîn. Êk ji wan bîjnî teknolojiyeke, êkî ji newekî tetawur e. Ew tetawur di me yanî netîce di me êd. Êkî ji wan ku em bêjin lezetiya netîcê û ya duwê jî ya ku dibêjin xeletiyê di hîsabî tê de nebin. Yani nûke deke sehkêne mehetat me yê heyîn. Di dest pê ket meheta fehsa tibî û piştî gidê te yê taqîkirina hatina cot û wekî dî zikî û heta dî mahîkî. Ew ku daxil ket re'sen fewran tê te nikmeyê kontrolê reîsî û di muadela hesabî gel meyara hemiya derkevit ku netîca bi dî mahîkî bi me derkevit. Bes li vîrê em dimîn te li vîrê ku meyê heyê tedqîqa heye li gel muadelê wî gel terbiyê ji dîka di re'sen netîca îhtîmale bi xêla çend roja di me derkevit. Wisa diyar bû ku çendîn xwînkarên pêşkêşî Kolîja Perwerda Werzişî kirî, xuya kir ne ku ji ber hindê ye da ku ta radekî ji xwendinê dûr kevin, belku heza hera serekiya jiyana wan bûye, wekî xwînkarekî gotî, Eger nemirên min yên pola şeşê rêja sedê ji sedê baye, da her kolîja werzişî hilbijêrim. Nevêt ez çime Kuliyê dî. Çunkî ez gelek heş werzişê dikim. Bi îtîbar yanî werziş jiyana min e. Ez heştekî dî nakim ji bilî werzişê. Bes werziş a heye. Hemî gava demê min hemî werziş e. Doktor Azad ku serperiştiya taqîkirinên gorapan û meydan diket, daxuyaniyekê de careke di girîngiya sîstemê kompûterî û danana nemrên xwînkaran aşkera kir û her wisa danana wêzgehên taqîkirinên Xwînkaran li ser çi binema hatine danan bi kanalê Badînan Sat ragihand. Tevî ev sala me bi kar înaye zêdetir bo wê çendê ku şol gelek gelek asantir bête encam dan ku her zîka encam derkevin, her zîka tu bizanî her êkî astî wî li kî ve ye û çend înaye. Hêza dest û vemana hêza masûlkên zikî nê gele nêzîkî bûn. Ew lewra her du jî bi sîstemê wizê yê laktik esîd şûlket em ra me çilikê me got çina bitev her du kep nikê bin. Lewra me yê zikî me piçek wê vetir bin ku heta ji zikî tepa destî û tepa sebetê û li gel ê voleybolê xilas ket bête ya desta ewî dê ma wek hebîtin ku xweştî berê bizivirîn te ve. Tê de zanîn ku her ji destpêka Kolîja Werzişî ku li sala 2005 hatiye vekirin li Zankoya Duhokê ku sîstemê taqîkirina xwînkaran wergirtin sal bo salê pêşkeftineke mezin daye. Hemî mamosta û xwînkarên vê kolîjê paşerojeke geş dibînin ku li ser astê Kurdistanê û Iraqê Kolîja Perwerda Werzişî ya Zankoya Duhokê dê li pilê êkê wît li ser astê xwendinê her wisa li ser astê werzişê jî. Zever Mamend, Badînan Sat, Kolîja Perwerda Werzişî.